گروپên çekdar xwe ji bajarê Meerêtên Numan vekişandin û şer û pevçûneka tund lê gundewarê Helebê rû da û 108 êrişên asmanî li ser devera kêmkirina asta şer hatin encamdan. Li gorî jêderên mîdyayî belavkirin ku piştî rodana şerek giran di navbera gropên çekdar û rejima Sûriya hevalbendên wê de, derengî şeva borî gropên çekdar xwe ji bajarê Meerêtên Numan vekişandin û ji aliyê çekdarên rejima Sûriya hevalbendên wê ve hat kontrolkirin. Heman jêderan ragihandin ku niha jî şer û pevçûnê tund di navbera her du aliyan de lê bereya Hêş başûrê Idlibê rû dide û hewla kontrolkirina deverê ji aliyê rejima Sûriyê ve berdewam e. Bi vê yekê rejima Sûriyê di heyama 4 rojên borî de 26 dever kontrol kirin. Girêdayî hemal mijarê li Sengerê Xan Toman şer û pevçûneka tund di navbera rejima Sûriyê û gropên çekdar de rû dide. Hewla rejimê û pêşketina wê ji bo kontrolkirina deverê jî berdewam e. Derbarê rodana ziyanên canî di encama şer û pevçûnan de, Rewangeha Sûriya mafê mirovan kuştina 21 çekdarên rejimê û hevalbendên wê li Sengerên Idlibê û 14 ji gropên çekdar belge kir. Lê gorî raportên hatîn belgekirin ji aliyê Rewangeha Sûriyê ve, hejmara kuştiyan ji êvara îna borî ve ji aliyê rejimê ve gihişt 147 kesî û ji aliyê çekdaran ve jî gihişt 151 kesî. Her derbarî şer û pevçûnan jêderan got ku hejmara êrişên balafirên şeriyên Rûsyê li ser Meerêtên Numan, Kefir Roma, Has û Kefir Rumbil gihişt 63 êrişî. Her wiha êrişên balafirên şeriyên rejimê jî li ser Erîha, Cebelê Zawiyê û sengerên gundewarê Helebê û Idlibê gihişt 59 êrişî. Serbarî, avêtina 57 bermîlên bomberîşkirî li ser gundewarê Başûr û Rojavayê Helebê û Meerêtên Numan û Cebelê Erbîn li gundewarê Idlibê û di encamê de hejmarek sivîl ji Cebelê Erbîn jiyana xwe ji dest dan. Li gundewarê Laziqiyê jî rejima Sûriyê bi top û çekên giran ciyayê Kurdan topbaran kir. Lê tu zanyarî derbarê ziyanan nehatiye belavkirin. Rejima Sûriyê û piştevaniya balafirên şeriyên Rûsyê hejmarek deverên dibin destê gropên çekdar û tondrew de û bi taybet li her du parêzgehên Idlib û Helebê kontrol kir û di hewla kontrolkirinê de berdewam e. Di encama şer û pevçûnên di navbera rejimê û gropên çekdar de bi hezaran ji xelkên sivîl bûne qurbanî serbarî derbederiya bi sedê hezaran ji malên xwe.